Wezareta Derve ya Rûsyê tekez kir ku ji mafê Sûriyê ye sîstema IS-300 ya mûşekan li ser xaka xwe belav bike, ji bo berevaniyê di ber xwe de bike û bal kişand ser wê yekê ku hebûna wan çekan li wê deverê wê bêhtir cîgîriyê bide welat. Wezîrê Derve yê Rûsyê Sêrgî Ryabkov di daxuyaniyeke rojnamevanî de got ku her tedbîreke Rûsyê pê radibe ji çi cûrî be li pêş çavê Amerîka têkdaneke ji cêgîriya deverê re. Ryabkov tekez jî kir ku ji mafê Sûriyê ye ku berevaniyê di ber xaka xwe de bike û ew yek wergirtina sîstema mûşekên S-300 li xwe digire. Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyê Sêrgî Fêrşîn, Îsraîl vexwend ji bo ku hoşmend be piştî daxuyaniyên berpirsên Îsraîlê derbarî amadebûna welatê wan ji armanckirina sîstema S-300 ya Rûsyê li Sûriyê û got jî ku divê Sûriyê nebe şanoyek ji bo tolhilgirtinan. Di bin navnîşana gelo wê Rûsye karibe berevaniyeke esmanî bawerpêkirî li Sûriyê ava bike, Aleksander Şarkovskî gotarek nîvisand û tê de got ku pispor dibînin ku avakirina berevaniya asmanî ya bawerpêkirî li Sûriyê pêwîstî bi şeş ta heşt sîstemên mûşekan heye, serbarî hin çekên dî yên pêwîst.